ئیسا 4,000 مرۆڤ تێر دکێ مارقۆس 8. دوان ڕۆژان de dîsa gava got elaleteke mezin civiya û tiştekî wan tune bû got bixwin, Îsa gazî şagirtên xwe kir û got: Dilê min bi vê elaletê dişewitê, çimkî ew 3 roj in got bimilrene û tiştekî wan tune got ew nabixwin. Eger ez wan birçî bişînim malê wan, ew ê di rê de dilbihûrî bibin. û hin ji wanan ji cihên dûr hatine. Şagirtên wî lê vegerandin û gotin: Li wê çolê mirov ji ku derê dikare ew qas mirova têr bike? Îsa ji wan pirsî: Çend nanên we hene? Wan got 7. Îsa li elaletê emir kir got li herdê rûnin. Wî 7 nan hilda, şikir kir, ew şikandin û dan şagirtên xwe got deynin ber xelkê, wan jî ew danîn ber wan. û çend masiyê wan ên biçûk jî hebûn, Îsa ji bo wanan jî şikir kir û got: Van jî deynin ber elaletê. Wan xwar û têr bûn, wan 7 salik ji pariyên bermayî dan hev. Hejmara yên got xwaribûn nêzîkî 4,000 mirov bû. Gava got Îsa ew vêrê kirin, di cih de bi şagirtên xwe ve ket qehîkê û çûn herêma Dalmanutayê. Pirtûka pîroz, İncîl, silav û rêz xuşk û birayên hêja.